مرحبا خوندوانی زانگا دیجلی افراطی و خیر هاتن وەکی دبینن ئەس گەلێک ڤیدیۆ دەبەچینم بە ئالکاریا vê metoda nû em dersê dawî da mijara xwe bi ber peyva computation pê nişandin. Ez ê niha ser vê kêşeyî hinkî din bisekirim da ku hûn baştir fêm bikin. Em mijarê dibare bikin. Li vir de sê tepsî heye, tepsîya A, B û C. Tepsîya A da sêv heye, B de hinar heye û C val heye. Em dixwazin tepsîya A û B tiştên ku nava tepsîya A û B de hene wana C'yê wa de gîş bikin, biguherînin. Sêvê bixin B'yê û hinarê bixin A'yê. û alîya rastê de jî bala xwe bidin me A, B, C nivîsandiye. Bo her gavekî ez ê binivîsînim A û B û C de çi hene. Niha em dest pê bikin. Em dixwazin sêv û cihê sêv û hinar biguherînin. Em ê çawa bikin? Gava yekemîn em ê sêvê bixin C'yê. Sêv li vir çû û sêv niha li vir e. Pêşî gava berî ku ez dest pê bikim, pardon. Ez dixwazim rewşameyê ê herî asayî binivîsînim. Gava nolê da A da sêv heye, B de hinar heye û C de tişkînîn e. Niha em dixwazin gava xwe yekemîn bavêjin. Gava yekemîn sêvê ji A'yê bibe C'yê. Sêv ji vir çû, sêv niha C de ye û A jî val heye. Bi rêyekî sembolîk em dixwazin vê rewşê binivîsînin. A niha val heye, li B de hê hinar heye û C de niha sêv heye. Wekî hûn dibînin. Niha em ê ev gava yekemîn e. Gava duyemîn em ê ji B'yê bixin A'yê. Li vir de hinar namîne û hinar dikeve A'yê. Gava duyemîn de A de hinar çê dibe, B de tişkî namîne û C de hê sêv heye. Wekî hûn dibînin. Niha em ê gava sêmîn bikin. Em ê sêvê ji C'yê bibin B'yê. Gava sêmîn ev gava duyemîn e. Ev jî gava sêmîn e. Sêv ji vir diçe, li vir de sêv çê dibe. Gava sêmîn em kan binivîsînin. Li A de hinar heye gava sêmîn de. C niha val hebû, C de tişkînîn e û B de sêv heye. Niha tenê bala xwe bidin aliyê rastê bê tiştê. Êgû me rengê sor resim kiriye. Ka ez hînkî bisekinim. Hûn ê niha bibînin. Belê. Rewşa pêşî de me wana girover kir A û B'yê. Niha hûn ê bibînin. A û B. Li A da sêv hebû, B de hinar hebû. Piştî gava sêmîn, A da hinar heye, B de sêv heye. Hûn ê niha bibînin. Belê. Niha hûn dibînin piştî vê sê operasyonê em cihê wa guherandiye. Me cihê wa guherandiye. Niha ez ê heman tabloyî bi riya sembolîk çê bikim. Ka em rengê xwe biguherînin. A da sêv heye, B de hinar heye û C de tişkînîn e. Ev riya sembolîk e. Hûn ê niha bibînin. Em ê dîsa tabloya xwe li vir çêkin A, B û C. Rewşa ê herî ewil de, rewşa nol bêjin. A da sêv heye, B de hinar heye û C de tişkînîn e. Me aliyê rastê tabloya xwe resim kir. Yani jî nivîsand. Niha em ê ji A'yê bibin ber C'yê. Ev gava yekemîn e. Niha hûn ê bibînin. Belê. Gava yekemîn ji A'yê em ê bibin ber C'yê. Li A de tişkî namîne û C de sêv heye. Gava yekemîn mana wî ev e. Gava duyemîn em ê ji B'yê bibin A'yê. Gava duyemîn B de tişkî namîne û A de hinar heye.
گاوا دویەمین و نینەها تابلۆدا ببینن ئەمێ گاوا ئەم بێدە هەنار هەیە و گاوا بۆینا دەخن ئایێ هەنار دکەبێ ناوا ئا و بێدە تشکی نامینێ گاوا سێمیندا ئەمێ ji cêyê bixin bêyê cê de sêv heye û bê de sêv çê dibe cê de tişkî namîne û hinar zaten a de heye nîneha bibînin belê biriya sembolîk me operasyona yan jî karê me şiya swab veguhestin cêwa guherandin min ji we re şanî kir ew computation ye ev pênîşandina pênîşandina bi sê gavî pênîşandina me sê tiş aniyê cem hevdû me nişt kiriye birêkê dişxulin û piştî vê operasyonê sê gavê em cihê a û b diguherînin yani cihê sêv û hinar diguherînin belê niha em gihan dawiya waniyê xwe em ê waniyê dahatû da em ê bikevin hê kûrahîtir heta wanekî din xwe baş binirin gelek spas